Hûn bi xêr hatin kanala Mamoste Gule. Hûn çawa nin? Baş in? Nayê bîra min, min vîdeoya xwe ya herî dawî kengî çêkiribû. Bawer im sê meh berê. Sê meh berê min vîdeoya xwe ya dawî çêkir û demeke dirêj e ez xuya nakim. Ez li ku bûm, min çi dikir, çima pêjna min nayê? Ez ê ji we re behsa van bikim. Hûn dîsa bi xêr hatin. Kesên ku min nas nakin, ez mamoste Gulê, mamosteya zimanê kurmancî, kurdiya kurmancî û ev nêzî heşt neh salan e ez vî karî dikim. Ev jî kanala min a YouTube ye. Ez car caran vîdeoyan bar dikim. Û civatan sohbetan dikim an jî vîdeoyên dersan gramerê bar dikim. Bi vî şiklî jiyana xwe didomînim. Ez bawer im min vîdeoya xwe ya herî dawî sê meh berê avêtibû YouTubeê ez deqekê he lê binerim. Ez pîr bûme nayê bîra min. Ez pîr bûme. Deqeyekê vîdeoyên min, your videos. Proverb Ok. Herî dawî du meh berê min li ser pirs û bersivan vîdeoyek çêkiribû û piştî wê ez winda bûm. Ez winda bûm ez çûm ku ez ez îlonê dawiya îlonê ez çûm Stenbolê. Min mehek berê ez çûm Stenbolê û min bi malbata xwe re dem derbas kir. Min pir beriya wan kiribû. Xwişk û birayên min piraniya wan ne hemû, piraniya wan li Stenbolê ne. Zarokên wan jî li Stenbolê ne û min xwest wan bibînim yanî biraziyên xwe, xwarziyên xwe bibînim. Ez çûm deh rojan mam, her roj li malekê bûm ji ber ku mal pir in divê tu her roj biçî yekî. Tu nikarî li mala xwe rûnî divê tu biçî malekê, malekê, mala xwişka min, mala birayê min, mala nizamkî, mala nizamkî û paşê ez vegeriyam. Û vegeriyam destpêka cotmehê, yanî mehek berê ez vegeriyam û min kursên xwe, dersên xwe, jiyana xwe ya Mêrdînê min dewam kir. Piştî ku ez hatim min dersên xwe dewam kirin. Ji ber wê pêjna min nedihat ez li Stenbolê bûm û li Stenbolê min hevala xwe ya herî baş dît. Hevala min a herî baş ji Rihayê ye. Zaza ye, Zaza Kurmanc, yan dê û bavê wê hem Zazakî hem Kurmancî dipeyivin. Hevala min her duya jî fêm dike lê yekî jî niza Kurmancî piçekî zane, Zazakî jî piçekî zane lê zimanê wê û birayên wê Tirkî ye. Û min ew dît, min ew dît ji ber ku dayika wê pir nexweş bû. Ew ji Amerîkayê bi lez û bez Di rojekê de biryar da bilêt kirî û hat Stenbolê û bi hatina wê ya surprîz ez pir kêfxweş bûm ji ber ku me pir dixwest em hev bibînin, min dixwest ez herim Amerîkayê lê mixabin vîzeya min hat redkirin, Amerîkayê vîze neda min. Ji ber wê jî em pir kê em pir xemgîn bûn. Min dixwest ez biçim wê bibînim û birayên xwe bibînim lê li hev nehat. Trump nexwest ez herim wir. Û min ew dît li Stenbolê pir kêfa min hat. Me şevek bi hev re derbas kir. Yani ez li mala wan mam lê helbet ji ber ku dayika wê nexweş bû. Gelek çûn û hatin hebû li mala wan. Çanda Kurdan wisa ye, heke kesekî nexweş hebe, hemû malbat diçin serdana wî, serdana wê, divê bibînin, bibêjin derbasî bê, tu çawa yî, em li vir in, alîkarî lazim e, ne lazim e. Ji bo malbatê piçekî zehmet e ji ber ku hem bi nexweş re eleqedar dibin, hem jî bi mêvanan re eleqedar dibin. Erê çanda kurdî hem xweş e hem nexweş. Ji ber wê min hevala xwe dît ez pir kêfxweş bûm. Me bi hev re wext derbas kir û wek min got min birazî û xwarziyên xwe dîtin. Ez ji wan pir hez dikim. Pir mezin bûne. Her car ez diçim Stenbolê ez bi çavê xwe dibînim ew çiqas mezin bûne û ez hîs dikim ez pîr dibim. Ji ber ku gelek ji wan li ber destê me mezin bûn. Yani dema ku ew hatin dinyayê ez deh salî bûm. Okay? Biraziya min a herî mezin niha bawerim 20 21 salî ye di navbera me de heşt sal heye. Dema ku ez heşt salî bûm ew hat dinyayê û yên din jî wisa. Em bi hev re mezin bûn û niha ez dibînim ew bûne jin û mêr. Ez dibêjim wow kengî wext derbas bû. Erê û ji xeynî wê jî dotmameke min li Stenbolê heye. Keça wê heye Defnekê. Defne min ew dît ji ber ku ez hema hema her roj li ser WhatsAppê telefonî wê dikim ez dibêjim tu çi dikî çi nakî û wê pir dixwest min bibîne. Em me hev li derve dît ez çûm mala wan. Pir xweş bû. Erê min bêriya hemûyan kiribû. Li Mêrdînê mixabin pir hevalê min tune ne. Du sê hevalên min hene. Berê mala min nêzîkî mala wan bû. Me pirtir hev didît, me zêdetir hev didît. Lê niha ji ber ku min mala xwe bir cihekî din, ez piçekî dûrî wan me, ez nikarim wan pir bibînim. Ji ber wê Stenbol pir xweş bû, yanî ez her roj bi hinekan re bûm. Çûm û hatim. Xweş bû. Min bêriya, min bêriya wê kiribû, min bêriya wan kiribû. Û vegerê jî ez destpêka cotmehê hatim. Em çûn piştî ku ez hatim du sê heftiyan em çûn konsera Koma Amedê. Belkî hûn jî çûbûn çûbin. Konsera wan li Amedê bû. Pir xweş bû. Konsereke pir xweş bû. Hem pir xemgîn bû hem jî pir Bi kêf bû. Xemgîn bû ji ber ku dîroka wê komê, endamên wê komê yên çûne rehmetê ew hatin bîra me. Stranên wan hinek pir xemgîn in û hin stranên wan jî pir bi kêf in, bi coş in. Hem em digiriyan û hem e govend digirin. Digiriyan, govend digirin. Erê dema ku ez diçûm lîseyê, Min lîse li Stenbolê xwend, okey. Ev hevala ku min behs kir Özlem, Özlem jî em bi hev re mezin bûn. Ji zarokatiyê ve em hev nas dikin. Yanî dema ku em heft heşt salê bûn heta niha yanî 22 23 sal em hev nas dikin. Em bi hev re mezin bûn. Vêca dema ku em diçûn lîseyê Ji ber ku em xort bûn, em enerjîk bûn, ji me re sekin tune bû, ji me re westandin tune bû. Lîseya me dûr bû. Yanî mala me li Tarlabaşiyê bû û lîseya me li Sütlüceyê bû, li Sütlüceyê bû. Kesên ku Stenbolê dizanin, dizanin Sütlüce ne nêzîk e. Okey. Welhasil em sibehan bi erebeyê diçûn, vegerê jî me digot Em bimeşin pereyên me di berîka me de bimîne. Okay. Xwendekarî. Welhasil rêyeke pir dirêj û MP3eke min hebû. MP, MP, MP3, MP, Tirkî MP3 me digot MP3. MP3eke min hebû, yanî müzik playera min hebû MP3. Û Di wir de stranên kurdî hebûn okey. Mesela Îro dîsa, îro dîsa ez dimirim û ev stran jî strana Koma Amed e û ew roj hatin bîra min yanî ez 14 salî bûm 15 sal yanî 15 sal berê ne heneke lê dema ku ez difikirim Wek sala borî be, yanî ez û Ozlem û Kînemkê, Tûbakê em bi hev re dimeşiyan, me şer dikir bi xelkê re. Er ew roj hatin bîra min û yanî zaroktiya me, ew stranên ku me li ser Med TV'yê, NÇM'yê li ser Kurdî TV no hingî Med TV bû bawer me li wan temaşe dikir. Hemû hatin bîra min, min got wext çi zû derbas dibe. Erê. Ev min xemgîn dike. It makes me sad. Ev min xemgîn dike. Erê lê jiyan e berdewam dike. Jiyan berdewam dike. Û piştî konsera Koma Amedê em wê şevê li wir man. Em çûn mala dotmama mêrê min û roja din jî em piçekî geriyan û em hatin mala xwe. Ez pir westiyam hem li konserê Hem jî roja din ji ber ku em piçekî çûn û hatin û ez xwe şira nezam, ez dereng razam. Yanî ji ber ku civat hebû em dereng çûn mala wan û wan xwest mêwandariyê bikin heta dereng jî nehiştin em razin. Erê, ez hez dikim zû razim lê ji bo wan wan xwest çayê bidin me, fêkiyan bidin me, qehweyê bidin me, şêraniyê bidin me. Saet bû dudu, duduyê nîvê şevê û em nû raketin. Û ji bo min dudu pir dereng e. 11:30 ez diçim nav nivîna. Okey. Erê, jiyan berdewam dike û. Ez dixwazim tişteke din bi we re parve bikim. Kesê ku heta vê deqeyê li vê vîdeoyê temaşe dikin, ew şopînerên min yên ji dil in, dilsaf in û nûçeyeke min, mizgîniyeke min lê we heye. Ji ber wê jî min van rojên dawî pir vîdeo çênedikirin. Ji ber ku Ez di canê me, ez bi halekî me, ez bargiran im. Erê piştî heşt mehan wê zarokekî me çêbê. Em nizanin keçi an kur e, lê xweziya me, daxwaziya me, xwesteka me ev e ku bê qeza û bê bela were dinyayê û em rahêjinê. Ez nizanim bibêjim wî wê, dilê min her tim dixwaze bibêje wî ji ber ku nizanim gelek biraziyên min hene. Gelek birazî û xwarziyên min hene yanî kur in. Ji ber wê her tim wî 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 di devê min de maye û xwişkeke min jî bi halekî ye. Ew ê piştî du mehan îşele rehet bibe û yê wê jî kur e ji ber wê her tim ez dixwazim bibêjim wî wî em ê bibînin keçikan kurik e dema ku zayend diyar bû ez ê bi we re parve bikim hûn jî wek malbata min in min li ser Instagramê parve nekir ji ber ku Instagram cihekî pir Vekiriye pir public e lê vîdeoyên YouTubeê her kes temaşe nake mixabin. Ji ber wê kesên ku heta vê deqeyê, kesên ku heta vê kêlîkê temaşe kirine heq dikin ku vê hîn bibin ez çima ne çalak bûm. Û ez erê meha pêşî piçekî zehmet bû ez nexweş ketim filan bêvan lê niha baş im şikir ez baştir dibim. Hîn pir zû ye hîn du meh û nîv ye. Heta Hezîranê em ê bibînin ka çawa dibe. Min xwest vê nûçeyê bidim we û bibêjim ez vegeriyam, ez hatim YouTubeê dîsa. Erê mala we ava ji bo temaşekirinê ev civateke wisa kurt bû li ser mehê du mehê min ên borî û li ser Jiyana min ya van rojan çi diqewime, çi heye çi tune ye. Spas ji bo temaşekirinê. Li xwe baş binerin. Okey? Em ê di vîdeoyên din de hev bibînin. Heta vîdeoyeke din bi xatirê we.